Em zor neve Sûdiyê dev Dilbixwînî. Wela Dilbixwîn. Biçe lay Dilbixwîn. Ba bizanîn li Rojavayê Kurdistan çi ye. Gelekî spas Şayan û Hewraz. Ez vê bêjim berî ku Şayan cil û bergê te bi rastî gelekî ciwan in. Gelek spas. Spas Dilbixwîn. Hewraz jî şîk derketiye. Heqê Hewraz jî nexwin. Spas. Û we Newrozeke xweş derbas kir. We baş pêşkêş kir, we baş romal kir, destê we sax be. Bi rastî hûn karekî baş dikin we her dikir jî. Ew camêra kî xwestî dixwaze biaxife û yek hate cem we. Eger tiştek li cem wî hebe bira bêje. Wellahî ez dibêjim dixwazî biaxivî tu bi xêr hatî. Peyama te çi ye ji bo Newrozê? Ew Dilbixwîn em çûne cem wî bes ewî gotî ne bila ev berêze jî biaxivîtin. Belê ez xelkê Akrê me. Tu bi xêr hatî ser çawa? Xêrandar bî spas. Sal Newroza hemî kurdekî pîroz kem, kurdekî bi şeref. El tevayê pêşmergî di qehremanî jî pîroz kem çunku ez bi xwe ji pêşmerge me. Çavê hemî pêşmergekî maç dikem. Li stûdyoya Rûdaw Hin xêr hatin ser çawa du sal eng têne êre eng got dilê xelkê me û xelkê dewr û berî ji gelek xweş kiriye. Yek car gurm û gur hebî ew saleke germ û gurriyekî zêde zêde pêwedîhar bû. Bi xweşhaliyê we xelkê me hemî bawer ke ez bawerim xelkê Besra ji hate êre liqa kir. Yê her çar parçê Kurdistanê ji. Gelek spas bû te tu bi xêr. Newroza Newrozê li hemiya pîroz dikem her çar parçê Kurdistanê û bi taybetî merce û serok û balayê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî. Gelek spas bi te Newrozê te pîroz bît. Dil bixên em têne defter. Gelekî spas ji bo Şayan û ji bo Hewraz û ji bo xelkê Akrê ku pêşwaziya kesên ku çûne wê derê ji bo Newrozê pîroz. Vîdeo ji min re hatine, ji ku derê hatine? Ji Swêdê hatine, ji Şamê hatine, paytexta Sûriyê dîmenên gelekî taybet in. Ji Şamê hatine, me vîdeo şandine Încestê. Încest hûn nizanin, dibe ku nizanin çi ye. Vîdeoyên me diçin wê derê, li wê derê em piştre online dikin. Kar jê re lazim e yanî. Ew camêrê ku vîdeo ji Şamê ji me re şandine, li ser kar dikin lê saet neh romala me heye. Saet neh heta 11 ez û Şaho em ê romala Newrozê ji we re pêşkêş bikin li pêşiya ekranên Rûdawê bin. Em ê wan dîmenên ku me nikaribû yan jî mecal tune bû ku em di vê bultena hefte ji we re pêşkêş bikin li bendê bin. Em ê saet neh ji we re bînin ser ekranên Rûdawê. Mala we ava Spas baş bû ku we li Rûdawê temaşe kir. Heta saet neh dibêjim lê piştî min wê şaho were heşt pêşkêş bike. Piştre em ê neh heta 11 bi hev re bin. Mala we ava we temaşe kir û bi xatirê we.